کەمپا زێدەتری 4 ساڵایە بۆ پەنابەرێن ڕۆژئاوای کوردستانی هاتیە vەkirin. Bi çavkê kamîra Salim Saîd hatiye tomarkirin. Her rojeke penaberan derbas kiriye nav dîmenên Saîd tê dîtin. Salim Saîd got jiyana xwe de wek bêtiriya xelkê Başûrê Kurdistanê rastî koçberiyê hatiye. Ew berê penaber bû niha penaberiya xelkên Rojavayê Kurdistanê qeyd dike. Me arşîvekê wesa berdest nîne ku em nîşa xelkekê baş bide. Em heke hebî jî gelekekê me rojnamevanê biyanî yan jî yê ketûmet li hêvê ve tomar kirbin ev neya kafiye. Ji ber hindê jî evrûke giringiyeka baş pê têde dan, evrûke me kanalê baş tey, me ragihana baş tey ku vê tomar bike. Dîmenên belengaziya akinciyên Kampa Domîz dibin dubarekirina jiyana wî demekê derbas kirbû. Em zanin çünkü wextê evrûke ez zarokekê bînim verê pêdivî bîtin, jinkekê û pîrekê verê pêdivî bît, bîra min tête wan pêdiviyê me wextê rojê tengaviya da. Lê evrûke em bînin ku Kurdê me Rojava gelek şanstir ji me ji ber çi? Çünkü evrûke ne welatiyekê diye an jî neteweko diye pêşwazî ket her birêwayê Kurd de pêşwazî ket û me jî serborê me yê penaberiya derbederiyê welmekiriyê ku em şên baştir çavê xwe bideynewan we bi giyanekê niştîmanî û mirovayetî serederiye gel bikeyn. Jiyana rojane ya penaber derbas dikin bûne çîrokê fotoyên Saîd. Fotoyê carna ew rastî rûdana kiriye, lê ev yek nebûye egera kamîra xwe dûrî penaberan bixîne. Êkî ji xwişkên me li navxwe da gotî wê nenekê ew kamîra min devlê min tijixîn jî kirin. Dîsan ez her daxbar bûm min çi gazinde jî ser wê rêdanê nebûn. Tinê ez daxbar bûm vî dîmenî ku bû çî xelkê me gihiştiye vî astî ku hosa bû nanekê yan bû tiştekî destxwe vebînîtin bi vê heta vê rengê bikevîtin azariya da. Saîd bi qasî ew dixwest got jiyaneke aram bijîn niha ew wê yekê ji xelkê Rojavayê Kurdistanê re dixwaze. Da ne tenê hatina penaberan lê vegera wan jî tomar bike. Lewma nêzîkî 30 sal ji karê rojnamevanî derbas kiriye êdî divê rojên aram ser gelê Kurd tomar bike. Li wê re jî êkem muxtebera taswîrî laboratûra ya wêneşiştinê bi şûreş û Eylûlê û Gulanê êkem car li liqayek hate vekirin piştî ku me kehreb hebûyî peharîkariya çendîn hevalên dêrîn yê xebatker liqayek da me ew muxteber vekir û me wênê pêşmergeyê girtin û me belav kirin me şîştin her wî cihî da. Dezgehên ragihandinê rojnamevan wênegir bêrdewam serdana Kampa Domîz dikin. Her yek ji wan li çîrokekê digere pê serpêhatiya penaberiyê tomar bike. Wek fotografek jî ekît hingî ew şiyanet ku yê lawaz yê kêm berdestê me eger me po şiyana şiyabîtin çipkekê ji deryayê hindek tişta mêjûyê tomar bikeyn lê evrûke me hewl daye ku em bişên ya ji destê me bihêtin em li vêrê tomar bikeyn. Li Kampa Domîz zêdetirî 30,000 penaberî heye ew yek ji 4 kampaya sînorên parêzgeha Duhokê de bo penaberên Rojavayê Kurdistanê hatine vekirin û Salim Saîd û rojnamevanên din rojane çîrokên penaberiyê vediguhêzin. Wêneyên Salim Saîd yên got ser dirêjehiya 4 salan bo penaberên Rojavayê Kurdistanê girtine li gorî wîna jî nikarîbûn ew xelkên dibin 4500 bingeh her wiha 1500 konên divê kempê de jiyan dikin wan serpêhatiyê çê dibin tevan tomar biket. Pêşewa Behlewî Rûda û Kampa